Hunermendên askeriye Kurd hozan Comerd balkişan seriyekîtiya gelê Kurd hozan Comerd anî ziman got çawa siyasetmedar û gerîla bi cîhanî hatin nasîn pêwîsta hunermend jî bi hunera xwe nasta meya Kurdî bida nasîn û got eger Kurd nebin yekê desthilatdarên li herêmê wê li ser çarenûsa gelê Kurd bilîzin. Pêvajoya em têda derbas dibin teybetî demakı îro yani vê an dibêjin ya çar dorê Kurdistanê nêzîk sed salakî derbas bû her parçeyê Kurdistanê da Gazi Muhammed em bigirin ji rehmetî Bella Mustafayê Berzanî bigirin ji Seyid Rıza ji Şeyx Saîd bigirin kanin em sedan navan nekin rêbereke hatine çûne bedelê pir mezin dane nirxê pir mezin ava kirine bi sed hezaran milyonan şehîd dane îcar tevgera azadî jî em bibêjin seroka po 5-6 salekê felsefe û ramanê xwe bi wî felsefe û ramanê xwe evladên milletê Kurd keçûn xortên milletê Kurd û temamî gelê milletê Kurd lê her Çin tevlî bû. Deverê dünyayê daneka Kurd jiyan dikin hem jî ev dest û milê xwe dan û berdewam kir ve sihatê şivatir jî dilê me dixwaze ruhê me dixwaze ki milletê Kurd vê demê şivatir ez bawerim jî vê demê şivatir gelê Kurd û em bibêjin siyasetmedarên Kurdan hemû dest û milê xwe bidin rolê herê mezin yani çawa ku peşmerge karê xwe kiriye gerîla 40-50 sal ser vê axê da her bi husna vê axê da şehîdê xwe dane îro jî halen da hazir û amade ne ama demê xwe çêkirin ki yani aynan rolê gerîla vê sihatê yan jî yê em bibêjin peşmerge şerwanan vê sihatê şivatir çand û huner û hunermend dikirin her beşê hunerê ji bo wî jî ez huzura ve da jî her hunermendekî piçûk mezin tune her hunermender her ki kar û xebatê xwe dike serkiyan beşê hunerê daye hemiyan bi dil û can silav dikin ji we re jî serkeftin serferazi